Ateşî bê isra bête bi vîr. Îbrahîmê Edhem Xwedê Teala rehma xwe lê kê bêje men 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 asbaha êgo lê bû sibeh lezimehu şukr arbaetu eşya. Yani her sibeh li ser te wacib e şukra çar tişta bike. Her ro li ser te wacib e wek ewliya Xwedê Teala dibêjin şukra Xwedê Teala ser çar tişta bike. Ewweluha yek en yeşkure feyekul. Tu şukra Xwedê Teala bikî û tu bêjî, Elhemdulîllah ji Xwedayê min re ê ku dilê min rohnahî kiriye û ez kirim ji mu'minan we lem yec'elnî dalen. Tu şukur bikî ser nimeta îmanê îro û tu îro tu misilman î. Pêxember negotiye sallallahu aleyhi ve sellem, Yumsî reculu mu'mîna we yusbihu kafîra we yusbihu mu'mîna we yumsî kafîra. Sibehê misilman e û êvarê dibê kafir dibê zindiq. Êvara mu'min e sibeha dibê kafir û zindiq. Tu şukra Xwedê Teala her roj sibê rabûyî bêje sibê elhemdulillah îro ji îman min re heye. Eh, îro ji îman Xwedê Teala ji min standî elhemdulillah ev her roj tu şukra vê nimetê bikî. Belê. Ya dua en yequl elhemdulillahi ellezî cealenî min ummetî Muhammed. Elhemdulillah ez yek kirim yek ji ummeta hebîbê xwe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Vê nimeta hay şukra şukrê dixwazê. Ya siya belê. En yeqûle elhemdulillahî lezî lem yec'al rizqî biyedî geyrihî. Elhemdulillah a siya merteba siya ku rizqê min nekiriye destê xeyrî xwe de. Walla eger rizqê însanan destê ebda de bana. Walla ebdê serê ebdê we bixwe. Walla ebdê rehmê li ebda kê. Elhemdulillah rizqê Xwedê gişte gal Xwedê Teala ezze we cel. Belê. Ev jî tu bê elhemdulillah ku rizqê min destê Xwe Teala de ye. Law mala Xwedê ava bê rizqê me destê we de ye. Gelek insan werê dibêjin ehlê Xwedê bê û fitreta wan dibêjê. Ya çara bê elhemdulillah ku ez guneha dikim Xwedê Teala hetka min nav hevalê min de nabê. Jin pîreka min nabê. Xwedê Teala carekê te strênê, duwa te strênê, siya te strênê lê wextî tu poşman dibê. Lê tu poşman nebê û tu tewbe nekê. İnsan gerek e tewbe kê. Bi tewbe ke Xwedê Teala sitarê li te kê. Ama tewbe nekê û tu dewam kê Xwedê Teala cikê teqê hetka te bê. Ya çara tu şukra Xwedê Teala bikê ku sitara xwe li te kiriye û kêmaniyê te nav alemê de tune ne. Eger Xwedê Teala Ezze we Cel îro me qala xwe bikin. Ku gunheyekî ji me em ê me qala çi ku me exlaqê me mala me zarokê me re nexweş. Exlaqê me jinê me nexweş em qala wê bikin. Em ji derve baş in û alem serê me sond xwe. Ji alem zanibê mala me de çaî çi di mala me de heye. Em pîreka xwe çiqa em şer dikin, çiqa pevçûn heye. Bi alemê çikî bî heyfa we ye. Çavekî mezin we dihêrin û di mala xwe de werê dikin. Baş e Xwedê Teala sitarê li me dike elhemdulillah. Belê. Îmamê Quşeyrî rehma Xwedê lê bê bêjî şukr bêjî qismî nakê pir in. Bê şukra bedena, şukra qelbaya, şukra zimana me gotin. Şukra mal vî malî hat mesref neke illa razîbûna Xwedê Teala Ezze we Cel de. Belê vê malê ha tu mesref neke illa diriya Xwedê Teala Ezze we Cel de. Ê şair dibêje ew leytenî nî'emen ebûhu bi şukriha. Ew leytenî nî'emen di ni'metin dane min ebûhu bi şukriha. Ez şukra xwe ji wê ni'metê te ya Rebî heşkere dixim. Ebûhu biha ez ji te re açiqlemîş dikim. Ve kefeytenî kullel umûrî bi esrîha. Çi astengê min hen tu bûyî kefîlê min. Tu îşê min rast dikî. Madî me'newî tu îşê min rast dikî. Feleşkurenneke ma heyîtu ve în emût. Heta ez sax im ez ê şukra te bikim heta ez bimirim. Felteşkurenneke e'zumî fî qebrîha. Allahu Ekber. Bêje heta hestiyê min di qebra min de şukra te bikin ya Rebbel Alemîn. دخل رجل على سهل سهل كري عبد الله التستري فقال عالمة جو جو سيدة جو شيا وشيف ديكي ديسكت مالام ده وأخذ متاعي جو جاكي مدزي جو سيدة جو تي ده عبد الله التستري سهلê kurê Ebdullah Tustûrî gotî de Weşkurullah got hemda Xwedê bike, şukra Xwedê bike. Bi ya Rebî şukr ji te re. Got çima? Got diz têkevê mala te çekê te bidizî baş e. Eûzû billah. Yan şeytan têkevê qelbê te û tewhîdî derxê baş e. Ev însanê wilo cizbê girt subhanallah. Wilo weke brûsk lê avête erdê. Derhal davêt erdê subhanallah. Rabû ser got elhamdulillah. Got ne got zaçekê min dizî û ne şeytan tewhîda Xwedê Teala ji dilê min derxist. Îman.